Rûpela Yekîtiya Giştî a Nivîskar û Rojnamevanên Kurd li Sûriyê, Rûpela Peyv duh xelekeke taybet li ser şehîdbûna Emîn Îsa El Elî, endamê Encumena Şax ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye piştî êşkenceyeke hovane di zindanên Rêveberiya Fedê û Qesedê de pêşkêş kirin. Di çarçoveya beşdariya endamê Polîtbûroya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye Beşar Emîn di wê xelekê de got ku Fuad Îbrahîm endamê Emîndariya Giştî ya ENKSê yê ku ji sala 2017 an ve hatiye revandin û çalakvanê Kurd Emîr Hamid yê ku ji sala 2014 an ve hatiye revandin di bin êşkenceyê de êşkenceyeke hovane de şehîd bûn û jiyana xwe ji dest dan. We berê jî kuştin kiriye di bin tezî we di bin tezîbê de însan hatine kuştin berê jî we kiriye û lîstak li cem e heyî 50 însan emîn dibi 51 lakin ê li cem e bi hiccetê damix û bi îtîrafa we berê we du însan we du însan di bin tezîbê de kuştin yek Fuad Îbrahîm yek Emîr Hamid ve we ji me re îtîraf kiriye ji encûmenê re we îtîraf kiriye ge evana di bin skenceyê de evana jiyana xwe ji dest dane.